Dubare rêz û silav guhdar û temaşevanên Bûyer FM. Meclisa Werzîşê ya Kantona Cizîrê wekî me got ji xwe navendek ji bo rahênankirina lîstika Gonga Maseyê vekiriye. Ev navend jî li bajarê Qamişlo ye. Her wiha lîstikek yan lehengek ji bo lîstika Gonga Maseyê jî li dar xistibû. Birêz Abdullah Remo, Serokê Ofîsa Lîstikên Tekane ya Meclisa Werzîşê ya Kantona Cizîrê dê di riya telefонê re mêvanê me be. Siba te bi xêr. Siba te jî bi xêr ser çava gelekî bi xêr e. Baş e, destpêkê em pirsa vekirina vê navendê bikin ya goga maseyan kurata tawîle bikin ne we ji bo perwerdekirin rahênankirinê damezirandiyan me ava kiriye. Mebesta we ji vekirina vê navendê. Tamam. Bi rastî ev merkez yanî ne merkeza ewil e, ev merkeza di dua ye. Merkeza min ê esasî li meleba 12 Adarê bû. Û ev merkez ev merkeza di dua yê me vekiriye li Meclisa Riyadê di dimnê mebna Îttîhad Riyadê de. Hedefa wêna bi rastî lîsk şebiya wê pir e. Tilabê wêna gelek hene kêfa wan ji vê lîskê tê. Ji ber vê hawî me ev merkeza dijî vekir. Ev merkez jî kê me vekir li nav menatiqê şerxî yanî gelek zehmetî dîtin heya ku herin melaba 12 Adarê mesafetek dirêj bû. Ê me li vê dekê vekir ji wan re menatiqê şerxî bilexis menatiqê me ê Enteriyê, Qudûrbek û yanî van menatiqa. Li ser vî esasî me ev merkeza anî vekir. Baş e, kesê ku bixwaze tevlî vê navendê bibe şert û mercên taybet hene gelo? A yanî ana bîdayeta wê na nih destpêka wê nih me vekiriye. Bi rastî piçik umûrê tenzîmê jêr dibên. Yanî em nikarin hayla yek bê ez ê bêm perwerdeyê na divê girêdayî bi bi nadiya bi girêdayî merakiza bi girêdayî bi bi medarisa de yanî me ekter şî em ê ser medarisa birekezînin tulabê xwe nê medarisa ê nêzîkî vê mentiqê em ê wan perwerde bikin. Em ê ji wan re muderib jî deynin wan me muderib jî meyar kiriye. Ser vî esasî wilo me piçkî umûrê tenzîmê yanî ez nikarim vê merkezê wela yek tî bê wela zê bêm xwe bisecilîm na. Piçik umûrê tenzîmê jî divê girêdayî bi bi nadîkê vê girêdayî bi merkezkê vê girêdayî bi medersakê vê. Ser vî esasî em ê kar bikin. Temenê nû nê qebûl bikin yan amarê nû nê qebûl bikin? Emer yanî ekter şêmê îhtîmamê bidin miraema eşbala naşîna eva yanî ana yek emrê wî na 40 sal bê ez ê xwe perwerde bikim bi rastî em tu fêdê jê nakin. Yanî ê emrê mezin cem me hene muderribîn laibînê mezin hene em ê ekter şî ser beraema ser eşbala ser naşîna me ser vana birekizînin. Evana vê dekê me perwerde bidin wan yanî ji bo em îstîfadakê musteqbelen ji wan bikin. We çend mamosteyan rahênan kesên ku wê muderrib bin di vê navendê de we destnîşan kirine? Ana yanî haliyen di do ne ve yek dewamê sibaha be û yek jî wê jê dewamê êvarî be. Ana taban evaya heme bi rastî em umûrê em tenzîmê nizimînin çû piştî meha rojê yanî heya ku em dest pê bikin û dest neşatê xwe bikin meha rojê heme neşat pê tune ne. Bi şekil am meclisa Riyadê neşat pê sekinandin çû piştî rojê inşallah em ê istiqbala wan bikin. Wê sîstema perwerdekirinê yan rahênankirinê bi çi rengî be gelo li gorî çi pîvanan wê ev lîstik bê birêvebirin gorî çi meayîra û nê wane yan wan dersan bidin xwendekaran yan kesê ku tevlî vê navendê bibe? Ê ku perwerdê jî bide wana meselen wek muderiban divê mamostê riyada be ya laibkî tawlê bê jê fêm bike qawanînê wê nîzama wê na yanî ne eno rast em ê wan istiqbal bikin em ê wela medraba têxin destê wan de û gogê têxin destê wan de bê werin ser tawlê na weşî tê wan bielîmîne ser tawlê tûla tawlê irtîfaa wê şebeke bê çilo tê medrebê bigire bê tê çilo yanî umûrê wê nî fenî tê wan bielîmîne weşî dûr tê em ê ji wan re saetê wan eyar bikin ji filan saetê heya filan saetê. Ê beraeman in ji filan saetê heya filan saetê naşîn in. Teban her du yanî gotinê ku ez bêjim li ser her du zikûr û înas her du ser her du tê tebandin yanî vekirî ye. Jin jî wê bên wê xort jî bên wê kî meftûh e kî tê em ê îstiqbala wan bikin. Baş e, di vekirinê de bawer im we lehengek yan botolak tenşîtî li dar xistibû. Em behsa vê botolê bikin, çend lîstikvan peşdar bûn? Taban gava ku nih me elan kir îftîtaha wê la bid yanî tê neşat tê çêke. Tê van labê xwe ke, tê van mistê xwe ke, tê van hema ke. Bi rastî jî îdara medarisê Qamişlo ew jî alîkar bû me re. Ew jî kê hatin mamosteyê xwe jî anîbûn. Hejmarê wan yanî teqrîben dor 16 kes hebûn. Nabeyna jin û xort bûn û butulak bi rastî jî yanî Fenî fenî mumtaz bû. Yanî adet baş bû. Dor 20 kesa hatibûn. Ê minî medarisa hatibûn û laibê me hatibûn ji her du fîata zikûr û înas her du hatibûn. Dor 20 kesa bûn teqrîben. Ê ku bi ser ketin sê kes bûn. Merkeza ewel û tanî û talit bûn. Taban diyarî jî hebûn. Me herekê kasek û mîdalîk da wana. Yanî bi şekil am îqbal hebû. Alemê gelka bi rastî Kêf kirin basitîn ser vê merkezê. Ev merkez yanî wê gelek xidmetê bi wan bike, wê ev lîskanê wê tim û daîm wê wê li pêş keve înşallah. Baş e rahênankirina di vê merkezê de gelo tedrîb wê bê beramber be, mecanî be ji bo kesên ku navê xwe tomar bikin? Em ê îstiqbal bikin. Taban divê ev la tabi'ê nadiya be ya tabi'ê merakiza be, ew tabi'ê medersa be. Medersê wan hene, mamosteyê wan a meselen Sê çar laeb li cem wan hene, wê wan bîne bêdekê cem me, em ê cem perwerdê bidin wan a. Ser vî esasê em ê kar bikin. Gelekî spas ji bo we û ji bo beşdarî we ji bo bernameya Gulava Sibehê. Li vir jî em radiwestin. Navbereka Kurd xeleka Gulava Sibehê wê li gel we berdewam bike.